Evrû li Kulîja Teknîkî Kargêrî Dihok, girêdayî bi Zankoya Polîteknîk ve, Rêkxirawa Stîwid û piştevaniya Rêkxirawa UHDP, projeyê hemahengî, bi hevkarî digel beşê ragihandinê Zankoya Polîteknîk Dihok, rabûbûn bi rûniştineka vekirî, li dor rewşa ragihandinê hemberî rûbirûbûna tundrewiyê û req û kînê hatine encamdan. Wekû beşek ji projeyê Tenewe yanî ku hemecorî yê Rêkxirawa CDO çavdêriya vî projeyê diket û piştevaniya UNDP encamdana hindek rûniştinên vekirî ye li her parêzgehekê da em rewşa ragihandinê tê bigehin, astengên pêşiya rojnamevana, astengên pêşiya dem û dezgehên ragihandinê. Bibine cihê danûstandinê heman wext de jî beşê duyê ew e ka çawa mîdya dê bihare bitir ser êgirtina civakî û aştiya civakî kar ket û û rûbirûbûnewe ye bo req û kînê û xîtaba kerahiyê were bikin. Proje bo seranserî Iraqê ye. Hedefê me ew e em gehne wan xalê serekî yê di hevbeş navbera van layenên beşdar de herwesa bo aktîvkirina rolê sosyal mîdyayê de bitir karê rojnamevaniyê bête rêkxistin. Bi merema wê çendê dewrê xwe yê îcabî hebetin nav civakî de. Herwesa beşdarbûyên vê rûniştinê dane diyarkirin ku ev pêşniyarên dêne pêşkêşkirin bibine peyrew, kar pê bihête kirin ne bi tenê kor û semînar û rûniştin bin. Belê ev xwe bi rastî hebûna cûre van ev çalakiye bêne encamdan. Pitir bite eger hindê ku roşenbîriya rojnamevanî ya yasayî li dev jimareke rojnamevana peyda bîtin. Ji ber ku rojnamevan yanî ne kesekê normal e belku kartêkirineke rasta xwe diketin. Taybet jî wextê nûke de ku sosyal medya kartêkirineke ekser diketin û zîtir babet têne belavkirin. Ji ber hindê bi dîtina min ev cure rîniştine dibine eger ku pitir babetê nî bêne azirandin, pitir ew babetên ku kartêkirinê li wergirî dikin yanî li egera bigerin ku biçî ev yanî pitir babetek kartêkirinê li wergirî dikin ji babetekê dî. Belê eger ev rînişna yan ev pêşniyare yan ev pêşniyarê têne kirin di van rînişna de bibine mînhacek. Yanî ne tenê kor û semînar bin û rîniştinek bit û çend demjimêrek e û ev ê bêne ji bîr kirinê. Di vê rîniştinê de çend xal hatine behskirin. Yek ji wan dê çawa şên geşê xîne ragihandinê yan dê çawa şên ragihandinê pêşê xîne li parêzgeha Duhokê û ew astengê dikevine di rêka mîdyakara de ku neşin bi şêwazekê rast û dirust û tendurist ragihandinê bikin. Dê te zanîn di mayê çendîn salên derbasbûyî de jimareka zor ya dezgehên ragihandinê û malperên sosyal mîdyayê li parêzgeha Duhokê hatîne danan. Kar di biya vê mîdyayê de dikin û ev cure rûniştine jî dibine bizavek ji bo kêmkirina tundrewiyê û req û kînê li nava saziyên ragihandinê de. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.